Zebûra sîwneha. Yê dutûnê servêrê sazbenda re, Zebûra Dawid. Min got ez ê miqatî riya xwe bim ku bi zimanê xwe gune nekim. Gemekê bawêjim ez devê xwe, heta ku nepak li ber min e. Min xwe ker kir û deng nekir, bona qenciyê jî qet tişt negot. Hingê êş li min tevî hev bû. Dil nav min da qilqilî, alavê da qafê min. Hingê dereve bûm û min got. Bêje Xudan tu axiriya min, çi qasin ev rojêd min û rêwîtiya min çend roj in. Wa pê bihista te roj dane min û emrê min li ber te ne tu tişt e. Rast her merivê dinê ketiye ev tam weke hilmekê ye. Rast mîna siyê meriv tê diçe. Rast badiyê heva hece hec dike. Ev top dike lê nizane ev ê bibe rizqê kê. Îdî na ez hîviya çi bim? Xayo, gumana min li ser te ye, min ji hemû neheqêt min xilas ke, min neke nava dev diranê bêfema. Ez xwe ker dikim, devê xwe venakim, çimkî te kir ewa yeka. Derba xwe tu ji min dûr xe, ez ji ber kulma te beta vedibim. Bona şîretê neheqiya mêriv li ber bêvila derdixî. Mîna bizûzê tu hebûka wî dihezhizînî û jiyîn tam weke hilmekê ye. Ya Xwedan, tu bibê duayê min û guh bide hêwarza min. Tu pişt nede hêsirêd min, ez li ber te çava rêvî, mîna pêşiyêd xwe mêvan î. Mirûzê xwe ji min dagerîne, ku ez dîsa beşerxweş bim heta ku neçûme pûç nebûme.